مرحبا جوارا گودارن هیجاد برنامه نو دم دیسا به هورنه هون بخیر هاتن پودکست ها دما باران هون پودکست ها دما باران گودار دکن نا اوا چه نبو هون نهو پودکست ها دما باران گودار دکن ev jî çê nebû, îja nihû çi ye? Guhdar dikin jî nabe, guhdarî dikin. Guhdar ew kesê ku tiştekî an jî yekê bibihîse goy xwe dide. Guhdar guhdarî dike, fesad fesadî. Hûn guhdarin û min guhdarî dikin. İja çêbû. Ev ji zûvayê ez dibêjim ha îro ha sibê ez ê qeydeke çê bikim ku hertim bi kar bînim di nav bernameyê de. Lê ez ji bîr dikim ya ji davêjime paş goy xwe. Ev ji edetê ye di seriya bernameyê de gerek û hûn vê gotinê bibihîsin. Podcasta Dema Baran dest pê kir. Di nîvê bernameyê de jî gerek ev bêgotin. Podcasta Dema Baran berdewam dike. Ev jî çê nebû, bi min ev jî nebû, pir klîşe ya jî pişteke ji rêzê û nehêja ye. Bila hinekî avantgard be, yanî tiştekî ne ji rêzê be. Te heta nîvî godarî kir. Wallah helal beştera. Wallah helal be. Yaw te çawa tehemmülî baran kir. Her bijî ştera, her bijî. Ji bo dawaya bernameyê jî ev lazim e. Podcasta Dema Baran bi dawî bû. Şükür ji Xwedê re qediya. Ev jî klîşe ye lê newsa bi min vana tiyekê ji wan çê nebûn. Weke her tiştê xweş dawî li bernameya baran hate. Bernekeve, xwe nêşîne. Pazder o paşê wê bernameyeke nû çê bike. Min çi pesnê xwe da newsa. Belê, em berdewam bikin. Ya herî baş ku yek ji min re qeydeke çê bike û bişîne. Yek xêra xwe ji min re çê bike ez ê li bernameya xwe da bikar bînim. Careke Elî ji min re qeydekî wisa çêkiribû, Elîyê Agrê jiyan 10-12 sal berê bû. Hatibû radyoyê ji bona bernameyekê min a bi navê Gulbarîn. Ez nexelet bim Musa deng dabû. Hûn bernameya Gulbarîn godarî dikin. Dengekî gelekî karîzma bû. Yek ji min re qeydekê wisa hêja çê bike û bişîne ez ê pir kêfxweş bim. Ev çepik ji wî re û ya jî ji wê re ew kesî ku dengê xwe qeyd bike û ji min re bişîne tê. Tişteke pir hêsan e. Tenê ew ê viya bêje. Hûn niha podcasta Dema Baran godarî dikin. Ne sibê ha niha gere bêje. Çepkê me pêşinin veresiye meresiye tune ye li cem me. Em meseleyê zêde dirêj nekin werin ser mijara xwe ya vê carê. Ez ê ji we re behsa çend kelehên Danmarkê bikim. Van kelehan him ji bo herêma xwe biparêzin û him jî têde jiyana xwe derbas bikin çêkirine. Hin keleh ji wan wek malên havînê jî ku têda bimînin çêkirine. Hin ji wan jî li keleka biherê hatine çêkirin ji bo ku ji keştî û gemiyan cirmê bistînin. Yanî ji bo berevkirina vergiyê hatine avakirin. Lê bi giştî armanca wan kelehan parastin û rêveberiya herêma wan bûye. Ku em ji welatê xwe mînak bidin wek Birca Belek ya Cizîreyê ne. Birca Belek keleha mîrektiya Bedirxaniyan bû herêma botan dibin kontrola wan de bûn û dîsal Amedê li Farqînê wek mala mîr tê zanîn herêma xwe birêve dibirin. Li cem vana qiral
ئێمە jî mîrekti bûye. Çawa ku hemû Kurdistan nedibin kontrola yek mîrekti de mîrektiyekî Kurda de bû, li cem vana jî herêmekî nedibin kontrola kraliyetekî de bûye. Car caran yekîtiye herêman dibin kontrola kraliyetekî de kom bûye, lê dîsan bela bûne. Mesela mînak yek ji wan kralê wan King Harald Gormson e. Wî yekîtiya du herêmên mezin çêkirine. Bernavê wî yanî leqeba wî Diranşîn bûye. Ne Dirankurmî Diranşîn. Belkî Dirankurmî bûye lê kesê newerbûye ji kralê wan re bêje Dirankurmî. Gotine kralên Diranşîn. Ev daha karizma ye ne wisa? Belkî diranê wî jî ketibe paşê jêra diranekî şîn çêkir bin. Ew jî ihtimalek e. Harald Gormson yekîtiya Swêd û Danmarkê çê dike. Dema ku enderziyar girêdaneke bê kablo di navbera du cihazan de kifş dikin, navê wî jî datînin Bluetooth û vêya jî ji leqeba Kralê Diranşîn ê bi navê Harald Gormson digirin. Ana herkes telefona xwe de Bluetooth bikartînin, lê gelek kes ji wan nizanin ku ev ji ku derê hatiye. Blue şîn e û tooth jî diran e. Bluetooth. Anha zê ji wara behsa du kelehên Danmarkê û yek seraya wan bikim. Eva ewil keleha Frederiksborgê ye. Li Hillerød ye cara yekem 7 sal berê çûbû Mwêderê nîv saet dûrê Kopenhagê. Beriya ez vê qeydê çê bikim min dîsa seriyekê lê da. Ev keleh di sed sala hevdeyan de bi mîmariya Rönesansê hatiye çêkirin û bi vê karkeriya xwe keleha herî mezin ya Skandinavyaye. Derdora wî giş ave wek ku di nava golekî de hatiye çêkirin xuya dike. Bexçeyekê li dervê kelehê heye û navê bexçe jî bexçeyê Barokê ye. Bexçeyekê pir mezin e. Têda peyker û darên nexşandî jî hene. Di înternetê de hûn dikarin lê binêrin. Di sala 1658 de Swêdî havêtine ser vê kelehê û hemû tiştên bi qîmet bi xwe re birine. Heta sala 1855 de ev keleh wek mala kraliyetê hatiye bikaranîn. Wan deman kralê Danmarkê birêvebiriye. Yani welat dibin hukmê kral de bûye. Hêce ew malbata kraliyetê heye lê sembolîk e, parlamentoya wan heye û welat dibin bi demokrasiyê îdare têkirin. Ev keleh 143 sale wek mûzeya wan a netewî kar dike. Keleheke din ew jî keleha Kronborgê ye wek keleha Hamletê jî têzanîn. Du taybetiyên vê kelehê hene em bi kurtasê ji we re bêjim. Yek William Shakespeare lîstika xwe ya navdar a bi navê Hamlet li vê kelehê nivîsandiye. Di pêşiya kelehê de peykereke Hamlet jî hatiye çêkirin. Wek ku hûn jî zanin Hamlet kralê Danmarkê ye. Çima dibêjim wek ku hûn jî zanin ji ber ku godarê min zanan e loma. Taybetiya duyemîn ya kelehê jî ev e di UNESCO'ya da di lîsteya mîrasa dinyayê de ye. Emrê kelehê 600 sal e û ji bo ku keştî û ji gemiyan cermê bistînin hatiye çêkirin. Keleheke din yanî wek seraya Amalienborgê têzanîn, malbata kraliyetê hê jî li vê serayê dijîn û nobedarên kraliyetê li ber vê serayê bi cilên xwe yên fermî her roj saet di 12 de noba xwe diguherînin. Peykerekê Kral Frederick ku swarî hespê ye di sala 1771 de hatiye çêkirin li meydana serayê û gelek kes diçin pê
fotoğraf xwe xwe jî dikişînin. Di serayê de müzeyekî jî heye û bi taybetî li ser paşeroja kraliyetê gelekî tişt hene. Em hatin dawiya bernameya xwe ez ê bi stranekî Danmarkî dawî bikim vê bernameyê. Ev stran di sala 1963 de di pêşbirka Eurovizyonê de bûye yekemîn û heta bernameyekê din bimînin di xweşiyê de bi xatirê we. Solstreg i en vandpyt, et lille kindkys af en vind, og sive der nynner, at livet begynder sit spænd i dit sind. En sølvfløjt fra en trætop, svagt pat lyd af en kat, en ridselen i bækken, en visselen i hækken, der siger, at det ikke mere er nat. Du ligger ingen, jomfru daggry, går til ro. Der ændrer pukker af sengen og går over solens flod. Og os to, hvad med os to? Ja, hvad med os to, dig og mig? Jeg danser og danser og stanser og sanser kun dig. Hvorfor løb du dog din vej? Kom igen, kom igen, kom igen, du elskede ven. Kom igen, hvor du ønsker det, danser vi hen. Kom, lad os danse, alt kan der ske. Kom, lad os danse, lad os danse, lad os svagt lyd af en kat, en ridselen i bækken, en visselen i hækken, der siger, at det ikke mere er nat. Du ligger ingen, jomfru daggry, går til ro. Der ændrer pukker af sengen og går over solens flod. Og os to, hvad med os to? Hvad med os to, dig og mig? Jeg danser og danser og stanser og sanser kun dig. Hvorfor løb du dog din vej? Kom igen.